بۆ یەکەم جارە پارێزگەها دووکێ بەهای پەنزینە نۆرمال دگەیتە بلندترین ئاستێخوای ku ji 1300 dînaran بۆ هەر لیترێکێ دارباز کiriye. Beşê ji şofêran jî bi dilgiranî dibêjin. Herçend rojan carekê penzîna 800 dînarî dihêt lê ewan xwe jê dîr kiriye. Ji ber ku kewaletiya wê gelekiya xirab e, eva nûkeheyî jî gelekiya giran e. Penzîna 1300 ew ya paqij e gelek. Yani gelek paqij e bes çiye giran e pêçê nabîn yani feqîr bikete têda. Herê bixwedin yani pêçê nabîn yani gelek penzîna giran e. نظام که مثلا کیری ده مثلا وقت دست حالاتا آن وقت بازرگانن و جالوری داد مینیت دیویژن پانزین جهانی ها گرام بای آن پترول جهانی ها گرام بای باشه ما بین ما و میسل آن حکمت مرکزی حدود 6 کیلومتر های الوری بود چی ده 450 بیت الوری 1300 بیت اول جهه بسیاریه. Nûnerê ek ji kompaniyên sûtemeniyê diyar diket ku ji bilî panzîna normal panzîna super û mihesin jî bû her lîtrekê ji şivedî were 100 dînar çûne ser û tirsa xelkî heye hêşta giran bibêt. Şivedî were 100 dînarê diye çûne ser boyê poîzinê. Poîzina normal li Erbîlê li Borsê 1300 dînara hate firotin. Bi hedadgehta verê jî 10 dînar jî bû kirê 15 dînar jî بۆ خۆدانێ پۆیزخانێ نه 1325 نارەتێ دەفرۆتن یا کۆوەڵەتیە باش نۆرمال. Herçend rojan carekî bihayê penzînê li parêzgeha Dûkê êjmarekadî tomar diket ku devan do rojan da geştiye bilindtirîn astê giraniyê ku 1300 dînaran derbas kiriye. Evêyekî jî hewlatî bi temamî nerehet kirîne û daxwazê dikin ku layenên peywendîdarê çareyekî ji bo vî bihayê bilind bibînin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.